Dem baş bînerên me yê Urmiya 24ê ewro saet pêncê ve tîma Dalamperê leyzek hebû gel tîma Çaldiranê û şêya bi du golên bê beramber serkewît. Niha em hatine layê Kak Ebdullah Cesûr ku em bizanin ew leyze çawa bû û wek ewvelîn leyz çi li tîma xwe dît çi li Dalamperê dît û çawa dibînît bo leyzê têt. Kak Ebdullah te tîm çawa dît ewro? Bismillahirrahmanirrahim. Ewelen ez xêrhatinê dibêjim hingo ew temaşegerêt ezîz waqean destên gune êşê dingo zehmetekî zorê kêşay. Welleyîz ewroke elhamdülillah cî şukrê heme sê îmtiyazê xwe wergirt. Sê îmtiyaz me lazim bî ewelen çûn baziya ewilî bî. Cek zehmet e şerayeta baziya ewilî. Her çend ez bi xwe şexsen razî nîme li netîcê û li bazîkirina ka bazîkana çûn me intizarekî dike hebî li tîmê. Ema cî şukrê ye elhamdülillah sê îmtiyaz me wergirt ve înşallah me bernameyê ciwanê tey bû bazît ayende. Baziya ya dî gel kê ye û tu wê tîmê çawa dibîne? Înşallah bazî baziya têta me ge serdeştê hey ew cum'e ye pêncşembî înşallah eger Xweda hez ket bê bela bîn em dê pêncşembî hereket ke dê çîne serdeştê cum'ê ji me bazî heye ge serdeştê. Tîma serdeştê ji ko me analîz kiriye Tîmekî ciwan e, tîmek xirab nîye, tîmekî rîşêdar e. Ve înşallah me bername jî hene înşallah bo temama sehiya xwe em dikin înşallah bo himet temaşegerêt me û bazîkunên me yê ezîz em sê îmtiyaza ji lêrê înşallah lê deyn. Hêviya serketinê bo we. Tu wek kesek ku di fezayê mecazî û Instagramê de bi rêya Sîlvana Sportê te Balpiştê yekcar zor li tîmê dike. Te çawa dît ew ewilîn baziya tîma Dalamperê? Ewilîn baziyek ku Dalamperê bazî dest pê kir. Her lehzê te ewilî me zanî ku dê tîm beta çi me îtimad û îtiqadê bazî konê xwe hebî we em bû qehremanî ji hatine sadê sadê ji tîma me qehreman. Em hatine dayê Kak Ehmed Şadabad Şadabad. Kaptanê tîmê. Kak Ehmed te tîm çawa dît? Tîm ew nezma lazim bo baziya de girtiye an ne? Bismillahirrahmanirrahim. Xêrhatina got dikem ew cemaetê erê Xwedê tîma me gela ser xwe ve ew du sê mangê em waqean fişirde temrîna dikin. Tîma me jî wala baş û belê me dîsa Xweda re şukr me Fursetê xwe istifade kin me me bireve waqean tîma me ewlî ye. Tu tîmê bo baziyê tê de çawa dibîne? Îşallah em mir gerin. Par jî he tişte hûtbe bî û me ewil de got em bibîne qehreman û êrî ez dibêjim em got îşallah em çin bo qehremanî. Ewe lîgê berter e lîgê yek nîne. Bo mir ger ferq naketin. Bijî her bijî tu her hebi. Dest xweş mala te ava. Kak Bênam. Çi dike? Wan dîne be. Başî? Memnun. Kak Bênam uzvê şûrayê bexşê. Kak Bênam te bozî çawa dît? Te tîm çawa dît? Silav spas mandînebûn bo hemû dalamperiya bo ew kesên ku harîkar in bo ew kesên ku leyzê dileyzin bo ew kesêt ku temaşager in û hamî li Urmiyê li devera Sîlwana li her derekî ku ew rûke lîre bûn em spasê hemiya dikin. Dalamper serberzî ye. Dalamper ew rûke navnîşanekî bilind e bi wê hindê ku li Urmiyê li devera Sîlwana li Urmiyê li astê ustanê de em şiyanê di xwe nûşa bidin ku belkî di rojên dahat de em bişên di ser astê kişwerî jî wek tîmekê wek navekî mezin me gelek gotin hebin. Spasiya we jî dikem ku hûn harîkar û hamî û dengê wê tîmê ne. Spas bo her kesekê ku di her aliyekê de bi her rewşekê alîkar e. Leyz baş bû, yekim leyza tîma Dalamperê baş bû. Bazîkanê me xwedan şiyanên gelek meztir in. Em hêvîdar in di leyzên dahatê de, di leyzên ku me pêşberî xwe hene gelek baştir û bihêztir bişên xwe nûşa bidin. Kak Bênam, em hemû dizanin ku Dolanper xwestgeha wê Sîlvano ye. Menteqa Sîlvanoyê ye û temrînê wê jî Sîlvanoyê ne. Tu wek uzvek li Şûrabexş çi harîkariyek dest te têt bo Dolanperê? Sîma Dolanperê ciyê şanazê ye ku şirketek wek Şirketa Teawuniya Dolanperê ew rûke piştgîriya wê tîmê diket. Ew şirkete ya kesek û du kes û sê kes û çar uzvanî ne. Ya hezaran kesa ye, ya miletekî ye, çi ciyê minetê jî nîne. Ew rû li milet bo milet eger tête xerckirin, ew e nîşanderê wê hindê ye ku mudîriyetek baş di wê şirketê de heye. Lazim e jî bi rastî ev rêya ew rêya dûr û dirêj himayet lazim e, hezînekirin û piştgîrî lazim e. Dalamper jî ew rû xwestgahê Sîlvana ye, ema Dalamper ya. Bajarê Urmiye ya dewera Silyawana ye ya her keseke ku li her derekî dinyayê piştgîrê wê tîmê ye bi her awayekê alîkariya wê tîmê diket dalamper ya hemû miletî ye. Kak Abbas tu baş î? Selam aleykum. Mandî ne qurban te. Kak Abbas ewro ewen leyza we bû. Tu wek Mudîrê tîmê, mudîr amilê şirketa Dalalomperê. Reîsê heyet mudîrê me. Reîsê heyet mudîrê bibore. Te tîm çawa dît, te çi astekê de dît? Tu razî bûyî li murabî, sermurabî ve ew kadra tîmê? Belê memnûnên ku me destên ku neşît xêratê ser serê min ser çawa. Zor memnûn im. Zor xweş bî. Ewr ke evelîn baziya me bî, ba hinkê bi zor stres me xira girtibî belê bazî ewr ke duhîst bi nef'ê me xilas bî. Elhemdulillah. Ew bername jî kê medyûnê kadrfeniya me bî. Weqen kadrfeniya me zehmet kêşabî. Ew birde jî kê em tebrîkê dibêjin ango xira. Memnûnê bûne. Tu te wek reîsê heyet mudîrê te çi intizarek li hewadara heye? Feqet me intizar li hewadara heye dûr hewaşiya bin tîma xwe yek dest heme ayek bin. Teşwîq bikin. Weqen ew roke ege me bir nayê ya me bî bi himmeta hewadara bî. Ew roke nîzîk ber 500 nefer zêdetir ew roke hewadar hatibî. Li her kesek hatibî. Li şûra şehrê bêje, li reîsê şûra bexşê bêje, li hingo eshabê risana bêje. Ew bername em weqen medyûnê hingo hewadara bîn. Destê hingo nehêşîtin. Ez jî mandînebûnê dibêjime we û bi hêviya serketina tîma Dalamperê di asta Lîga Berter a Urmiyê de. Memnûnê bîne. Spas.